Kêmê deh roj ji bo referandûma Tirkiye maye û çalakiyên partiyên siyasî jî roj bi roj zêdetir dibe. Roja 16 Nîsanê zîdetirê 55 milyon hemwelatiyên Tirkiye yê biçin ser sindoqa û yê dengê xwe kar bînin. Dengdana referandûmê ve çendîn roje li derveyê welat bi taybetî li Ewropayê dest pê kiriye. Nêzî 3 milyon hemwelatiyên Tirkiye ewên ku derveyê welat dimînin yê biçin ser sindoqa û yê dengê xwe kar bînin. Gorî agahiyan heta niha nêzî 80,000 kesan çûne ser sindoqa û dengê xwe kar anîne jî. Tiştê herî girîng bo me aramiya Tirkiye ye. Baweriya me bi Serokkomar Erdogan tê û bi gotinên wî jî em bi hemû hêzên xwe piştgiriya wî dikin. Heger ji bo me ev referandûm bi serkeftin derbas bibe, wê demê wê Tirkiye bibe dewletek xurttir. Ev referandûm mirovan ji hev dûr dike û civakê jî parçe dike. Bi nêrîna min hemû hêz di destên Erdogan de ne û ew ne hewceyî sîstema serokatiyê ye. Nîqaşên di navbera çendîn dewletên Ewropa û Tirkiye ve demek dirêje berdewam e û aliyê Tirkiye bi awayekî gelek hişk helwesta çendîn dewletên Ewropa rexne dike. 16 Nîsanê yê diyar bibe ku ka ev nîqaşên di navbera her du aliyan de yê bandorekî çawa li ser biryara hemwelatiyan çêke. Hêviya min ji bo erê ye. Ez ne alîgîrê Erdogan im. Lê ez bawer dikim ku ev sîstema serokatiyê yê ji bo Tirkiyeyê baştir bibe. Bi nêrîna min biryara erê ne baş e. Ji ber vê yekê min got na. Ez hezkiriyeka Tirkiyê me û ez naxwazim şerîet bihê Tirkiyê. Ji ber pêşeroja Tirkiyê min got na. Hemwelatiyên Tirkiye yê li 57 dewletên cîhanê yê biçin ser sindoqa û yê dengê xwe kar bînin. Gorî agahiyan heta niha çarî 3 milyon hemwelatiyên Tirkiye dengê xwe kar anîne û encama vajê yê roja 16 Nîsanê diyar bibe. Gelek pisporên siyasî dibêjin dengê li derveyê Tirkiye tê karanîn yê bandorekî gelek mezin li ser encama referandûmê çêke. Niha hemwelatiyên Tirkiye diçin konsulxane û balyozxaneyên Tirkiyeyê derve û dengê xwe kar tînin. Aram Macar, Dengê Amerîka.